Belê bînerên hêja, îro Kobaniyê ne xemgîn e. Kobanî her wisa Kurd û Kurdistanî tev îro kêfxweş in. Bultena me ya îro taybet e bi şopandina şahiyayên rizgarkirina bajarê Kobanê her wisa em ê tê de bertekên aliyên Kurdî û Kurdistanî jî bişopînin. Dema em hatinê yani dengê jinan dihat. Dubare silav ji we re. Di çarçoveya operasyona azadkirina Kobaniyê de şervanên YPG û YPJ duh êvarî li Eniya Rojhilat derketin operasyonê û gundê Helencê jî azad kirin. Li başûr jî derdora Lokantiyona Seyran û gundê Minazê ji aliyê hêzên YPK û YPJ'ê ve hate dorpêçkirin. Li heman demê çalakvanan ragihandin ku rêxistina DAIŞ'ê ber bi başûrê Rojava paş ve li derdora gundê Mînas û nêzî girê Îzaa ve vekişiyan û rêbendek li gundê Minîf ava kirin û nîşangêrên wan li wir bi girseyî li ser hêlên malan belav bûn. Her wisa çalakvanan li Cerablusê ragihandin ku çekdarên rêxistinê ber bi Cerablusê li Rojava vekişiyan. Piştî 134 rojan ji şer û berxwedanê hêzên Kurdî bajarê Kobanê rizgar kirin û berê xwe didin gundewarê wê. Di rapora bê de agahiyên bêhtir. Kobanî rizgar bû. Ev 132 roj bi ser berxwedana Kobanî derbas dibe. Ev 132 roj û Kurdên Sûrî bi tevahî hêvî bûna ku Kobanî nekeve. Ev 132 roj û Kurd li benda rizgarkirina Kobanê ne. Kobanê bi rengekî kurdayîtî û yekîtî di navbera hêzên Kurdî de, ji Rojava ta Başûr, li pêşiya rêxistina hovane disekine. Ji destpêka şer ve piştî ku rêxistina DAIŞ'ê bi çekên giran êrîşî Kurdan li Kobanî û gundewarê wê kirin, hêzên Kurdî YPG û YPJ bi tundî bersiva êrîşên DAIŞ'ê dan û gelek ziyanên madî û canî gihandin wan. Her wiha piştî du mehan ji berxwedana YPG û YPJ û ketîbiyên Şems-i Şemal li Kobanê beşdarî şer bû û li gel hêzên Kurdî berevaniya Kobanê kir. Û piştre Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî 150 ji pêşmergeyan û bi çekên giran şand Kobanê da ku axa Kurdistanê biparêze û hevrêziyekê bi hevgirtina navdewletî re bike da ku Kobanê nekeve destê DAIŞ'ê. Hevdem hatina pêşmergeyan ji Başûrê Kurdistanê gelek moral dane hêzên Kurdî û Kurdan bi tevahî. Hebûna pêşmergeyan li Kobanê dide nîşan ku li pêş axa Kurdistanê û parastina wê nakokiyên siyasî nabê kelem li pêş yekrêziya leşkerî di navbera hêzên Kurdistanî de. Kurdistaniyên her çar parçeyan çavê wan li benda şahiya rizgarkirina dawî ya Kobanê bi tevahî û îro ev hêvî li ser zemînê pêk tê. Tenê li pêş hêzên Kurdistanî maye rizgarkirina gundan û ev yek jî ne dûrî pêkanînê ye û niha rizgarkirina gundên Termik û Mamît nîşan dide ku ew jî bi cih bibe. Li gorî lîkolînerên aborî ku ev şerê 132 rojan û hîn berdewam e, wêraneke mezin xist navenda bajêr û gundewarê wê. Lê gelo pirsa girîng ew e, piştî rizgarkirina Kobanê çiqas beret dive hebe da ku bajar ji nû ve bê avakirin û bibe cihê rûniştin ji neşteciyên Kobanê re yên ku demjimêran dijimêrin da ku vegerin welatên xwe. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê destnîşan kir ku rizgarkirina Kobaniyê serkeftina şehîdên berxwedanê, serkeftina şoreşa Rojava mirovahiyê û xeta azadiyê ye. Fermandariyê spasiya hemû hêzên ku alîkarî kirine û tevahiya gelê Kurd kir û soza rizgarkirina tevahiya bajarê û bejahiya Kobaniyê da. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel li YPK'ê bi boneya rizgarkirina Kobanê ji rêxistina DAIŞ'ê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Daxuyaniya ku bi sernavê ji gelê Kurd, gelê Rojhilata Navîn û raya giştî re hate dayîn wiha ye, Ev 133 roj in şervanên me yên YPK-YPJ keç û xortên Kurdistanê dilxwazên ku ji her çar parçeyên Kurdistanê û ji welatên dîtir hatine. Şerekî dijwar û berxwedanek mezin li hemberî terora DAIŞ'ê meşandine. Di vê berxwedanê de gelek şervanên me yên hêja keç û xortên Kurdistanê şehîd ketine. Lê di encamê de ya ku bi ser ket rih û vîna wan şehîdan bû. Careke din YPK îsbat kir ku kes nikare Şoreşa Rojava bin bixe. Careke din YPK îsbat kir ku hêza rasteqîn a parastina gelê Kurd û gelên herêmê ye. Di domahiya daxuyaniyê de spasiya hêzên pêşmerge hate kirin û wiha hate nivîsandin, Car din em ji komek birayên me yên pêşmerge ku bi me re alîkar bûn jî spas dikin. Her wiha di daxuyaniyê de hate wekî ku YPK'ê em dizanin ku erkê li pêşiya me xilas nebûne, pêvajoya rizgarkirina bejahiya Kobaniyê li pêşiya me ye. Em soz didin ku vê erka xwe jî bi awayekî serkeftî bi cih bînin. Alo. Selam aleykum şeyh. Ve aleykum selam ve rahmetullah ve berekatuh. Ya şeyh. Em hatine seba rêzgarkirina Kobanê û em kêfxweş in. Em hêviya vê royê mêj de em hêviyê ne. Bû çar meh ne em bajêr derketin em hatine. Em îro kêfxweş in û Kobanê rêzgar bê. Belê bînerên hêja anha ji ser sînorê Kobanê peyamnêrê me Welat Bekir bi me re ye. Welat êvar baş ji te re. Welat ev du roj çi şahî li Kobanê li dar ketine nexazim ku dihat gotin jî ku ana şahiyek dê li Sirûcê li dar bikeve û tê de dê hevserokê BDP'ê birêz Selahedîn Demirtaş jî beşdar be. Fermo Welat. Belê Faîq ev aheng hate lidarxistin dest pê kir di demêjmara yekê nîro de ku lê beşdar bû bi deh hezaran ji welatiyan çi ji welatiyên Bakurê Kurdistanê her wiha jî yên Rojava yên Kobanê bi taybet ew penaberana penageh li dû xwe xîstin xwestin werin vê derê li kêleka sînor li gundê Meesilê ku bi du kîlometr li ber ve gundê Kobanê ye bajarê Kobanê ye. Xwestin ku silavekê bigihînin YPG û YPJ û Pêşmerge, her wiha jî hêzên Artêşa Azad ku berxwedaniyeke dijwar kirin. Bi rastî bi sedan berve sînor çûn, artêşa Tirkiyê rê neda wan, li wan vegerand bi bombeyên wek dibê Musîl li Dimû ew neçar man ku vegerin cihê ahengê. Ta nuha ji yekê nîvro de ta vê rojê aheng vê vê demê aheng berdewam e wek ku li dû me xuya dikê. Ta nuha ez bawer dikim ta Ew şev xuyana belê. Bêhtirî wê bêhtirî du demijmêrên dînê berdewam bike. Selaheddîn Demirtaş ez bawerim nikarîbû bata ji ber ku li seranserî bajarên Kurdî li Tirkiyê wek dibêjin bi vê boneyê şa dibin, bi kêfxweş in. Bi rastî wek ku me dît li seranserî cîhanê welatî pê kêfxweş dibin ji ber ku ew rewşa ew serketina ne tenê serketina hêzên Kurdî ye, Tenê ew ew serketina hêzên hêzên xêrê hêzên hêzên xêrê li ser li dijî şer bi rastî berxwedaniya dijwar ya YPG û YPJ ku kiriye wê hîş ku ev yek serkevê bi alîkariya Artêşa Azad her wiha jî firokeyên hevgirtina navdewletî. Ez dixwazim bi vê boneyê mîvanekî min heye ew jî Nîhad Ehmed wek dibê hevserokê Meclisa Qanûnsaziyê li Kobanê ye. Bi me re mîvan ez dixwazim beşdar bim lê jê pirsekê bipirsim. Mamoste ev ev bûyerên ku dibin ev şahiyên li dar dikevin yanî hewqas gerek bû ji bo vê serkeftina Kobanê çêbû rizgarkirina Kobanê? Belê berî giştî zor spas ji we re û ji televîzyona we re. Hûn dizanin yanî di sed û di berxwedana 134 rona rocan de Berdî 134 rojan ji berxwedaniya YPG û YPJ û alîkariya pêşmergan û Artêşa Azad û berxwedana ku di Kobanê de hatî kirin û koçberiya ku miletê me bajar derketin û derbasî Bakurê Kurdistanê bûn, milet roj bi roj hêviya vê demê bû. Yanî milet zanibû ku vê îrada YPJ û YPG û alîkariya pêşmergan û artêja azad û berxwedaniya ku di Kobanê de dibe vê rojeke wanî were milet bi hesret. Li bajêr bajarê kantona Kobanê dinêrî li bajar bi hesret bi hêvî ye û û hesreteke mezin pê re bû ku vegerê li ser axa xwe jiyan bike, ew axa ku ew mezin kirî. Lê belê em dibêjin ev şahî ku îro çêdibin ev şahiya li bera seramserî Kurdistanê li li Kurdistana Bakur bajarên li Tirkiye seran bi ser milet bi vê şahiyê Kêfxweş dibe ji ber ku va şahiya şahiya serkeftina xêrê didî serkeftina xêrê didî DAIŞ in û ev quwetê hane ku terorê ku ku nav alemê de me îro vê berxwedaniya YPKê ji îspat kir ku YPK hêzeke qewîn e, YPK hêza tewre tenê a ku kanibû li hemberî di hundirî Sûriyê de li hemberî DAIŞê bisekine. Wek hûn Rêveberiya Kobanê wek ku YPK û YPJ û Artêşa Azad mizgîn gihande cîhanê ku Kobanê rêzgar bû, hûn ê kingî mizgînê bigihînin welatî neştecî bêhtirî 200,000 welatî penaber bû, hûn ê kînga mizgînê bigihînin wan ji bo vegerin welatê xwe? Belê, hûn dizanin yanî bajarê Kobanê ev kantona me ev bajar gelekî xerabûn tê de çêbû, firokê navdewletî gava ku li DAIŞê dixistin. Em niha kantona Kêbanê, rêveberiya me li bajarê Kobanê û bi bi teba bi rêveberiya YPJ û YPG'ê di hindire bajêr de roj bi roj bajêr temşît dikin, em dibê wek pak dikin. Hûn dizanin gelek mal ê ku taxên ku DAIŞ ketinêkî mal bomba bomba kirine yanî û û lixm bûne ew malana dibin werin temşîtkirin bi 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 awakî zêdeyî girîng yanî mezin. Û di pê wê re jî ev berxwedana YPC û YPG û YPJ ev niha hîn berdewam e. Kanibin ku heta gundê hane nêzikî kantonê, nêzikî bajarê Kobanî ev gundana jî ku werin paqijkirin di pê re kerîdorek werê vekirin ku em kanibin vî miletî wê çaxê em ê derbas bikin. Di nêrîna te de çi astengî li pêş pêşketina hêzên Kurdî ana disekine? Çi gerek e ji wan re ji bo ku Di rojên pêş de gundewarê Kobanê jî rêzgar bikin. Temam em dibêjin yanî ev ev xeter li ser bajarê Kobanê ne ku qediyaye. Ev hine me dest pê kir bajarê Kobanê ji DAIŞ hatin paqijkirin. Hîn gund û deverê Kurdan li dor madora Kobanê gişkî di dest DAIŞ de ye. Yanî em dibêjin ev em dîsa bangê dewletê navnetewî dikin em dibên DAIŞ xeter e. DAIŞ Xetere li ser însaniyetê gişkî yanî em ji banga wan dikin ku ewna destek bi me din û yardimiyê me ji her awî de yardim bikin ku em kanibin DAIŞ ji taxên Kobanê xelas bikin û di gundê wan jî rêzgar bikin. Belê gelek spas Nîhad Ehmed hevserokê Encîmana Qanûnsaziyê. Belê Fayeq em vegerin cem te birayê Fayeq. Belê welat ez dixwazim timetêx rewşa meydanî de aniha li gundewarê Kobaniyê çi pêşketinên nuh çê dibin? Belê Faîq, piştî ku Kobanê hate rêzgarkirin bi rastî mizgîneke baş bû ji bo welatiyan tevahî. Lê şer ta niha ranewestiyaye. Hêzên Kurdî YPK û YPJ her wiha jî Artêşa Azad bi alîkariya pêşmergan êrîşî wargehên çekdarên Dewleta Îslamî dikin wek ji vê sibehê de li Rojavayê Kobanê bi taybet li Mezraet Ebrûş li Mezraet Ebrûş ku hêzên Kurdî êrîşî wê derê dikine bi alîkariya firokeyên hevgirtina navdewletî sê caran ta niha berdewam kirî ji berî nîv demêjmarekê careke din hate topbarankirin li aliyê Rojhilatî Kobanê ew jî li derdora Mezrae Mezraet Dawûd her ango Mizir Dawdê û li rojhilatî gundê Helincê tê topbarankirina hêzên Kurdî hewl didine ku pêş ve biçin. Lê wek dibêjin heger helbet DAIŞ hêzekî xwe heye wê astengiyan ji hêzên Kurdî re çêke. Belê welat îro dihat ragihandin ku dê termê Abdulbasit Mele Beşîrê Seyda Dê ku li Stenbolê jiyana xwe ji dest dabû dê were li Kobanê were veşartin. Ev yek jî ku yekem car e termê kesekî ku li derve jiyana xwe ji dest dide piştî rizgarkirina Kobanê li Kobanê dê were veşartin. Çi agahî li ser vê yekê di nav destê te de hene? Belê bi rastî ev cara yekemî ye ku heger tan wahîn derbasî Kobanê nebûye, heger derbasî Kobanê bibe yekemî piştî bûyerên ku bi ser Kobanê de qewîmin yekemî term wê derbasî Kobanê bibe. Gelek caran wek dibê şehîdên me yên li Kobanê ku şehîd ketin li ser xaknîgariya Tirkiyê li vê derê wek dibê merzelek ango goristanek ji wan re taybet çêkirin û şehîdê xwe di wir de veşartin. Yekemî care wê hewl bidine ku têkin Kobanê lê ta nuha hîn derbasî Kobanê nebûye û piştî helbet piştî serketinên ji heyvekê vir de ew şehîdê ku li Kobanê jiyana xwe ji dest didan li Kobanê dihatin veşartin lê ê ku li Tirkiyê bû li Tirkiyê dihate veşartin û ta nuha jî belkî bi sedan jî wek dibê şehîdên me li ser xaknîgariya Tirkiyê hatine veşartin. Welat pirsa min ê talî ew e sebaret bi ew penaberên ku anuha li Bakur in li Tirkiyê ne. Gelo tu veger çêbûye ber bi Kobanê ve penaber vedigerin jî yan jî haziriya xwe dikin ku vegerin û tu garantî li ser vegera we heye? Helbet wê veger hebe. Mizgîna Duhoy bi rastî yanî wek dibê milet tevahî hejand. Welatî li bendî ku rê ji wan re vebê. Wek tu zanî bêhtirî 2000 welatî li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyê ne. Ta nuha hêzên Kurdî rê nedana wan ji bo derbas bin. Ji ber ku gelek xanî hatine mayînkirin û her wiha jî termê kuştiyan yê çekdarên Dewleta Îslamî ta nuha li erdê hene dixwazin pak bikin û carna rewşa esayî jî wê hate wêrankirin piştî vê va bûyera Kobanî hêzên Kurdî hewl didine ku wek dibê em bê dezgehên esayî ava bikin bi rengekî nû ji bo pêşwaziya vî miletî bikin ji bo ku talankirin di hundirê bajar de çênebe lê ez bawer im di pêşerojê de sê roj çar roj wê hêzên Kurdî rê bidin va penaberan di berî wê jî wê rê bidin ev kesên di navbera her du sînoran de ku bêhtirî 2000 welatî ye ta nuha hîn derbasî Kobanî nebûne ez bawer im 200 hezar di rojekê de venagerê wê bêhtirî heyvekê bixwaze ta ku hemî vegerin. Gelek welatî malê wan wêran bûne, wek dibê pêla wêranbûnê di hundirê bajar de ez dikarim bêjim 50% ye, yanî bêhtirî bêhtirî 1000 carî Kobanê hatiye topbarankirin ji aliyê firokeyên hevgirtina navdewletî de. Heger ku her carekê xwaniyak hatibê wêrankirin ev tê wateya ku 1000 xwanî hatiye wêrankirin. Pêlek gelek mezin e, gelek welatî wê vegerin welat wek dibê mala xwe nabînin, avahiyên xwe nabînin, wê neçar bimîne ku ji nuh ve ava bikin an jî wê di konan de rûne lê gelek welatiyên Kobanê bi rastî wek dibê dipejirînin ku di konan de jiyana xwe li Kobanê derbas bikin çêtirî vê derê. Belê welat di riya bultena Kurdî de ez pîrozbahiyên xwe û hevkarên xwe yên bi min re di kenalê de ez ji we re her wisa di riya te re ez dişînim bo xelkên Kobanê û em berxwedana Kobanê jî her wisa pîroz dikin. Peyamnêrê me Welat Bekir got ji ser sînorê Kobanê bi me re bû her wisa hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Kantona Kobanê Nîhad Ehmed spas bo beşdariya we dem baş. Dema em hatinê yani dengê jinan hat. Li Amedê û piraniya bajarên Kurdî li Bakur û Tirkî welatiyên Kurd herikîn kolanan û rizgarkirina Kobaniyê pîroz kirin. Her wisa xwenîşandêran doza rizgarkirina gundewarê Kobaniyê jî kirin û şervanên Kurd silav kirin. Hevdem li Rojhilatê Kurdistanê jî Kurdan berxwedana hêzên Kurdî silav kirin û dilxweşiya xwe ji rizgarkirina Kobaniyê nîşan dan. Her wisa Kurdistaniyan doza rizgarkirina Rojava û Başûr bi temamî ji hêzên tundrew kirin û dan zanîn ku ew hevparên êş û serkeftiyên Kurdên Rojava ne. Bi boneya yekemîn salvegera damezrandina Rêveberiya Kantona Kobaniyê, Serokê Meclisa Rêveber a Kantonê Enwer Muslim civînek li dar xist. Civîna ku hemû endamên hikûmetê, saziyên civakî û hejmarek ji gel amade bûn bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Muslim bi bîr xist ku hêzên tarî bi destê çeteyên DAIŞ'ê êrişî herêma Kobaniyê kirin. Gund û malên gel talan kirin lê bi sêya şervanên YPK û YPJ'ê berxwedana Kobanê gihiştiye asta herî bilind. Muslim destnîşan kir ku vê berxwedanê hemû hêzên tarî vala derxistine û bajarê Kobanê ji wan paqij kir. Di dema nêz de em ê hîn mizgîniyên din jî bibihîzin. Hêviya me ew e ku em ji nû ve bajarê xwe vegerînin û gund û bajarên xwe ji berê xweştir û çêtir bikin û hezkirinê di nava gel de ava bikin. Encûmena Xwecihî ya Enkesê li Kobanê bi daxuyaniyekê rizgarkirina Kobanê li tevahiya gelê Kurdistanê pîroz kir. Di daxuyaniyê de hat ku ew gelê Kurdistanê bi helkefta rizgarkirina Kobaniyê û serkeftiyên ku li Başûrê Kurdistanê dijî hêzên tundrew dibin pîroz dikin. Her wisa Enkesê li Kobaniyê spasiya hevgirtina navdewletî ser alîkariya wê kir û lihevkirina her du encûmenên kurdî li ser çalakkirina lêvegera siyasî bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pîroz kir. Desteya Rêveber a TEV-DEM'ê rizgarkirina Kobaniyê di serî de li gelê Kobaniyê li tevahiya mirovahiyê pîroz kir û got, Kobanê azadiya rih û can pêk aniye. Rizgarkirina wê ji bo gelê herêmê qonaxeke dîrokî ye. Di berdewamiya daxuyaniyê de hate gotin ku azadî bi rengê xwe yê nû ku tê de rengê jina Kurd ku Arîn Mîrkan nûnertiya wê dike vegeriyaye Kobanê wiha hate domandin. Di têkçûna çeteyan û alîgerên wan her wiha di serkeftina Kobanê de rola Arîn Mîrkan sereke ye. Di daxuyaniyê de hate bibîrxistin ku di roja 134an a berxwedana Kobanê de hêzên hevbeş Bi lehengî û efsaneyên ku bi xwîna şehîdan hatine nivîsandin serkeftinên mezin bi dest xistine. Di daxuyanê de rizgarkirina Kobanê di serî de li gelê Kobanê li hemû mirovahiyê hate pîrozkirin û ev tişt hatin gotin, Em serkeftina ku hêzên YPK û YPJ ya bi alîkariya pêşmergeyan Suwar el-Riqqa û tabûrên Şemsul Şîmal nîşan daye li gelê Kobanê û hemû mirovahiyê pîroz dikin. Em di wê baweriyê de ne ku serkeftina Kobanê destpêka têkçûna çeteyên DAIŞ'ê ya li tevahiya herêmê ye. Em berxwedêr in ku ev serkeftin nîşan dane jî silav dikin. Kobanê dîsa nîşan dide ku dikare li hemberî hemû zilm, zor û êrîşan li ber xwe bide û bibe nîşana vîna gelên azad. Serokê Meclisa Rêveber Ekrem Hiso ragihand ku berxwedana Kobanê ku qehremanên mîna Arîn Mîrkan pêşengitî jê re kirine bêguman misogeriya serkeftinê bû û got ku gelê Kobanê di serî de şervanên YPK, YPJ ku îro temamiya bajarê Kobaniyê ji çeteyan paqij kirine misogeriya rizgarkirina li hemberî dijminên mirovahiyê ye. Heso ji ajansa ANHA'yê re da zanîn ku ew di wê baweriyê de bûn ku gava serkeftina Kobanê û rizgarkirina wê ji çeteyan nêz bû û ev serkeftin îro li ser destê qehremanan ket dîroka gelê Kurd û Rojava. Dîsa me Amed şopand. Duh bi şev rizgarîbûna Kobanê bû nûçeyek lezgîn û welatiyên Kurd hestên kêfxweşiya xwe li hemû deverên xwe diyar kirin. Li vê barê li Serêkaniyê xelkê bajar û koçberên Kobanê daketin kolanan û berxwedana Kobanê bi hestên netewî pîroz kirin. Azad Waşûkanî ji kolanên Serêkaniyê ev rapor ji me re amade kir. Nûçeya rizgarkirina Kobanê ji aliyê şervanên Kurd hate belavkirin û ji ber xwe ve xelkên Serêkaniyê derketin kolanan. Tevî gelek fîşekên kêfxweşiyê dihatin berdan û tirs belav dikir lê keç, xort, zarok û jin û pîremêr kolanên bajar dagirtin digel hestên netewî û pesindana berxwedana hêzên Kurdî yê şervan li Kobanê. Bijî berxwedana YPG, YPJ û Pêşmerge. Bijî berxwedana Kobanê. Bijî yekîtiya gelê Kurd. Îro bi yekîtî em gihan vê rojê. Bi yekîtiya me, bi yekîtiya Pêşmergê me, bi yekîtiya YPG me û YPJ me. Jinên Kurd bi lîrandinê hestê xwe ji vê rizgarkirinê re diyar kirin, digel hêviyê vegera penaberan ji Kobanê re. Serkeftina Kobanê. Em kêfxweş in bi vê azakirina Kobanê û wê avakirina welatê me. Em li vê derê koçber bûne, em ji Kobanê ne, em xwe ji Kobanê ne, dikin were hatine vê erkê. Tirkî, li vir. Yekî kêfxweş in hîro ji bo xatirê va seroka ku me ava kir, vî serokî va rê û rêza kire ber me, em jî ser fikra wî û ser saxliya wî em jî gere vê hedefê û vê rê. Bijî berxwedana Kobanê. Serêkaniyê xweş hestê rizgarkirina Kobanê nas dike, nexasim ku ev bajar bi dehan xortên xwe qurbanî da ji bo azadiya şêrîn. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî. Dema em hatinê yani dengê jinan dihat. Yekem nameyên pîrozbahiyê ji Herêma Kurdistanê bû û li vir Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî rizgarbûna Kobaniyê pîroz kir û wiha got, Ev serkeftin serkeftina hemû gelê Kurdistanê ye, serkeftina mirovahiyê ye li hember hovîtiya terorîstan. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi helkefta rizgarkirina Kobanî ji aliyê Pêşmerge û YPK'ê ve li ser rûpela xwe ya Facebookê peyamek belav kir. Serok Barzanî di peyama xwe de pîrozbahî li gelê Kurdistanê kir û ragihand rizgarkirina Kobanî serkeftina hemû gelê Kurdistanê û mirovahiyê ye li dijî hovîtiya terorîstan. Peyama Barzanî li ser rizgarbûna Kobanê jî ev e, Ji bo gelê Kurdistanê serbilindî ye ku bi dirêjahiya 1500 kîlometr li dijî dijirtirîn rêxistina terorîstî şer kir û ew şikand. Ez berxwedan û rola şervanên qehreman û piştevaniya hêzên pêşmergeyên qehreman bo xwişk û birayên wan li Kobanê pir hêja dibînim û dest û çavên wan maç dikim. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî her wisa rizgarkirina bajarê Kobaniyê li hêzên Pêşmerge û şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG û hemû azadîxwazên cîhanê pîroz kir. Her wisa spasiya welatê Tirkiyeyê û hevpeymana navdewletî jî kir. Barzanî bi helkefta rizgarkirina bajarê Kobanî ji aliyê hêzên Kurdî ve peyamek belav kir. Di peyama Serokwezîr de hatiye ragihandin, Bi helkefta rizgarkirina Kobanê ez gerimtirîn pîrozbahî pêşkêşî xelkê wî bajarî, hêzên Pêşmerge, şervanên YPK'ê û hemû gelê Kurdistanê û azadîxwazên û ên cîhanê jî dikim. Nêçirvan Barzanî wiha domand, Her wiha ez rizgarkirina Kobanê li Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pîroz dikim ku wek Şingalê û navçeyên din berdewam xema rizgarkirina Kobanê jî dixwar. Barzanî hemû hewlên xwe da da ku Hevpeymaniya Navdewletî alîkariya Kobaniyê bikin û hêzên Pêşmerge biçin Kobanê. Daxuyaniyên welatiyên Qamişloyê bi helkefta rizgarkirina Kobaniyê nûçegihanê me Ekrem Salih ji me re şopand, em hev re li vê rapirsînê binerin. Wela kêfa me tê yanî çi bihust li kû de erdê Kurdistanê bê wextê rêzgar bê kêfa me tê. Ev tişkî tebîî yanî şiûrê miro wilo bilind dibe. Kêfa miro tê e xweş. Rizgarkirina Kobanê ne ji valabûnekê hat. Rizgarkirina Kobanê divê dinya tev û Kurd taybet ji xwe re bikin nimûneyek yekîneyên parastina gel. Çi berxwedanek bêhempa kirin ji bo rizgarkirina Kobanê û ji bîr nabe destgirtina hev Pêşmerge û YPG û gerîla û YPJ got ev qirêj û ev gemar ji Kobanê derxistin. Xwedê em yanî weka tibê tişkî dilê me de hesraki dilê me de bû û çavê me tim û dayim ser Kobanî bû. Her ro yanî her deqa her saet çavê me li Kobanî û me terequbê ka mesîrê vê bajarê Kurd wê wê here ku. Bes bî nefsil weqt piştî hevalê hevalê me yê Kurdê Pêşmerge û Serokê Mesûd quwatin şandin wir. Em gelkî bi emel bûn û em şecî'în inu ev Kobanî nare. Bi Xwedê do em pê hisiyan ku koz Kobanî rizgar kibû yanî em gelkî kêfxweş bûn û kêfa me gelkî hat û em dixwazin her çar perçeyê Kurdistanê we rizgar bibe û înşallah Kurd giş bibin yek û kêfa me tê. Em gelkî kêfxweş bûn, gelkî kêfa me hat. Yanî em nikarin wesifdanek yanî gelek mezin tê dan. Kobanê remzik ji remzê miletê Kurd e. Wexta bi ser ket em gelkî kêfxweş bûn û em dixwazîn îro ro her çar percê perçeyê Kurdistanê bibin yek. Şuûrkî me min ez însankî însankî Kurdî me û bil'eks em gelkî mebsût bûn yanî gava ev şexalê çêbû fêm kir bi şekil am mebsût bûm û ez bi zat yanî me dixwest em zû de bistînin fêm kir em gelkî mebsût bûn yanî. Wala tiştê me pî bihîst gelkî xweş bû, kêfa me gelek hat, bi Kurda, bi Kurdê teva û yekîtiya wana gelkî xweş bû. Vî tiştî pîroz dikir û em zan ev tişt ji mesleha Kurda teva re hat. Bi rastî em gelkî kêfxweş bûn bi rêzgargeha Kobanê û derketina komên çete û ê mutetarif ê DAIŞ ji Kobanê em gelkî kêfxweş bûn û hemû gelê Kurd bi hemû parçeyê Kurdistanê kêf gelkî kêfxweş bûn ji ber ku rêzgarkirina Kobanê ne tenê rêzgarkirina Kobanê tenê ku rêzgarkirina Qamişloyê, rêzgarkirina Hewlêr, rêzgarkirina Mehabat û Diyarbekir. Bulten berdewam e lê pişîna berekê. Li Hesekê baweriya gel bi lêvegera siyasî kêm dibe. Dema em hatinê yanî dengê jinan hat. Dubare silav. Ji ber nakokiyên berdewam di navbera rêxistinên siyasî de roj bi roj hêviyên milet di hêz û partiyên siyasî de kêm dibin. Bi taybet di dema ku partî û rêxistinên kurdî hev piştguh û bêpar dikin di dema ku pêwistî bi yekîtiyê de heye. Li dirêjahiya çar salan ji krîza Sûriyê û di çarçoveya vê rewşa bobelat de ya ku bi ser herêmê bi tevahî ve hat. Tê zanîn ku di her demê de parçebûn rewşa rêxistinên siyasî kurdî ye. Îdî gihaye astekê ku hêviyên milet nemane di hêzên siyasî de. Bi taybet di dema xinizkirin, guhnedan û bêparkirinê de. Cemahîrê Kurd giş dixwazin ke ehzab bibin yek û ne ez tenê dibêjim, sûka alemê gişa dibêjin, sûka ceada me giş dibêjin, dibêjin hizbê çi ehzabê hebe bera bibin yek, tiştek di orta wan hebe bera vê ev tiştê ku di orta wan de bike canibek ji terefekî bavê ji alîkî û dest bi qediya xwe bikin çi mil çi ehzab be milet aciz bûye. Milet aciz bûyî kayê berê xwe bide bi kê kes nizane. Yanî elem melel pêr çêbûyî melel. Ma gelo hemû kêşe û pirsgirêkên ku li herêmên kurdî diqewimin tev ji encamên nelhevkirina hêzên siyasî ye? Her wiha pirs ew e, ta çi radeyê dê hêvî li ser hevpeyman û rêkeftinan bên avakirin? Di nerîna min de ro bi ro hêviyê milet namîne di tevgera siyasî kurdî ji ber ku ev tevger yekîtî di navbera aliyên wê tune û nerînek stratîcî yekbûyî tune û ev yekaya jî hişt ku bi perçê mezin ji milet û bi taybet xort ku koçber bibin ji dervî Rojava û ez di dawî de dixwazim ji tevgera siyasî kurdî bêjim ku çi carî dîrok û milet ev karê ku dibi ji bîr nake. Di dema ku partiyên kurdî bi nakokiyên xwe mijûl dibin û hevalên xwe xiniz û bêpar dikin, di heman demê de jî xelkên kurd li kolanan doza yekrêzî ûyekîtiyê dikin. Em îro dixwazin ji gelê xwe, ji rêxistinê gelê xwe bi tevayî di vî dema zehmet ku derbas dibe ser gelê Kurdistanê em dixwazin yekitiya gelê Kurd çêbibe. Hevdu bigirin, pişta hevdu bigirin, dema hevdu bikin. Ji ber ku gelê Kurd di dîrokê de pir firset ji destê xwe derbas kirine. Gerek em vê firsetê ji destê xwe derbas nekin û em karibin azadiya gelê Kurd pêk bînin û bi ser xînin. Heyama dehê sala ye ku perçebûn û dijîtî di navbera rêxistinên siyasî kurdî de berdewam in. Lê pirsa ku tê kirin di vê qonaxa hestiyar de ma gelo dem nehatiye ku bi yek rêz û helwestê partiyên kurdî li hev bikin. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homan Cezîrî. Li Tirkiyê li bajarê Pirsûsê ango Sirûcê kampeke mezin bo penaberên Sûrî tê avakirin. Lê ev demeke dirêj e û avakirina vê kampê bi dawî nehatiye. Nûçegihanê me Welat Bekir seredana wê kir û ev raport me re amade kir. Ta nuha bi dawî nebûye avakirina meztirîn kamp li ser xaknîgariya Tirkiye ji bo penaberên Kobanê. Ev kampa tê avakirin li bajarê Pirsûsê ku bi 34 kîlometr li dûrî parêzgeha Şanlîorfa ye. Di vê penagehê de 7000 kon hatiye vegirtin û rûbira xwe li ser 105 şimbil erd e. Ev bû du heyvin li ser avakirina vê kampê kar dibe. Ferqê xwe û îmkanê xwe ji kampê de hîn fazlatir e. Çunku dorê 35 hezar însan dike were vê derê û bi mektebê xwe û bi parkê xwe û bi mescîdê xwe û bi xestexaneyê xwe û her tiştî xwe hîn mezin e, hîn ferê cî cî ku lê bî pirî şebab e, pir pir ferê ji kampê de. Tişkî teng e tabî. Rêveberiya kampê hewl dide ku cihên taybet çêke ji bo hemû çalakiyan û nexweşxanak tê de heye wê bijîşkên pispor tê de kar bikin ta nexweşiya nefsî. Diraviya ku tê texmînkirin li vê kampê werê xerckirin wê bigihê 45 milyon dolar. Şimdi toplamda 50 gün Ta niha ji bo avakirina vê kampê 35 milyon hatine dan û ev hejmar ber bi zêdebûnê ve diçe. Ev kamp ji hemû aliyan ve amade kiriye. Her kesê di vê kampê de dê 85 lêreyên Tirkî bistîne. Her wiha jî di kampê de dermanxaneyek heye û dermanan bê nirx belav dike û di hundirê kampê de jî cihên taybet ji bo perwerdekirinê hene. Penageh hate belavkirin li ser 15 taxan, ji her taxekê re deryakî taybet û mixtarek heye û projeya çar dibistanan ku 13,000 qutabî pêşwazî bike ta asta bekelorya. 15 mehella li vir hene. Her mehellekê dorê xwe girtî û di wan mehella de jî ê zarokê ku televîzyonê birênin û ê jinan ê nimê bikin mescîdê jina û mescîdê peya gihê muxtarliqê her mehellekî muxtarekî xwe yî Sûriyelihê û yekî xwe yî Tirkiyelihê ê zarê ku cî bilîzin hê yanî di wê mehelleyê de her îmkan hê yanî. 15 mizgeft di vê penagehê de hene û yê jin û mêran ji hev cuda ne. Di her taxekê de sînemak ji bo zarokan heye. Li alîkî dîn ji her 25 kesa re xesalak hatiye danîn û li gorî qaymeqamê Sirûcê ku tevahî penaberan wê werin vê penagehê piştî şeş kampên berê ku tenê 22,000 penaber bicî kiribû. Penaberên Kobanê ku ta niha li gundan û kolanan bi hezaran hene û cihê xwe di penageha de nedîne, di demekî nêzik de wê li vê kampê cihê xwe bigirin. Lê ev tiştê ji wan re tê pêşkêşkirin gelo dikare welatê wan û bûyerên li wê de diqewime ji bîra wan bibe an jî na? Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê. Li gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê 20 bermîlên teqîner bi ser Keferzête û Letamnê de avêtin. Her wisa pevçûnên giran li derdora balafirgeha Dêra Zorê di navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de qewimîn. Li gundewarê Hemayê li gundê Kefer Bihim û Bîrîn pevçûn di navbera şebîheyên rejîmê de qewimîn. Bê ku sedema wan were naskirin. Di heman demê de li bakurî gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê bajarên Kefer Zêta û Letamîne bi 20 bermîlên teqîner topbaran kirin. Her wiha bajarê Kefernibûde jî bi topan hate armanckirin û di encamê de hejmarek birîndar ketin û gelek malên welatiyan hatin rûxandin. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad bajarokên Dillî, Sihêliyê û Berqa û Rêbenda Gaziyê yên lêzî bajarê Şêx Miskîn kontrol kirin û ew kontrolkirin hat piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re û di encamê de bêtirî 30 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li bajarê Inxil jî pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Li Dêra Zorê çalakvana dan diyarkirin ku li derdora balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de rû dan. Heman jêderan dan zanîn ku pevçûn di navbera her du aliyan de derketin holê û ev yek piştî ku hêzên rejîmê hewl dan ku di nav topbarana hêzên rejîmê de derbasî xalên xwe yê li kevîka gundê Cefra bibin û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bajarê Ebûldihûr û gundên li derdora wî bi bermîlên teqîner û mûşekên germahî armanc kirin û ew êrîş gihand gundên Umricîn û Buwêtiyê û di encamê de gelek ziyanên madî çêbûn bê ku encamên canî hebin. Her wisa firokeyên leşkerî kevîka balafirxaneyê jî di heman dema pevçûnan de topbaran kirin. Projeya Desteya Perwerde û Hînîkirinê ya Herêma Cezîrê ya ji bo avakirina zanîngeheke mezin li Rojavayê Kurdistanê ket aliyê praktîkê û niha ji bo wê lêkolînek tê kirin. Ev yek ji aliyê Serokê Desteyê Mihemed Salih Ebdo ve hate eşkerekirin. Di 21 Çileya 2014 de Encumena Rêvebir a Herêma Cezîrê di nav de Desteya Perwerde û hinîkirinê de hate ragihandin ku deste bi karûbarên xwedekara dibistan û mamosteyan re dibe û hemû pêdiviyên wan bi cih tîne. Yek ji projeyên desteyên ên sala 2015 avakirina zanîngeheke mezin ku tê de hemû beşên xwendinê hebe û tevahiya xwendekarên Rojava di nav xwe de hembêz bike. Welatê Mîrgehên Erebî yên Yekbûyî geştên xwe bo Iraqê rawistand lê geştên balafirgehên wan bo Herêma Kurdistanê li bakurê Iraqê berdewam dike. Hêla azîmanî ya Mîrgehên Erebî yên Yekbûyî di daxuyaniyekê de ragihand ku ji ber gulebarana ku li firokeha ango firokeya Fly Dubai li Iraqê hate kirin, me geştên xwe bi Iraqê re rawestandin. Belê bînerên hêja li vir bultena me ya ku îro me taybet kiribû ji bo şopandina ahengên ku ji bo rizgarkirina Kobanê li dar diketin bi dawî dibe. Ta sibe mîn di xêr û xweşiyê de û hêviya rizgarkirina Sûriyeyê.